Μύτωσα Agamedes'e Avahisas. Agamedes di mitolojiya Yevnani de Avahisazeki navdare ulu Yevnanistanê gelekî hatiye nasîn. Ve demê Avahisazê Trophoniosê zirkurê wî jî bi qasî wî hatiye nasîn. Li bajarên Delphoyê û Thebayê avahiyên gelek xweşik û muhteşem avakirine. Pereska Apollon ya li Delphoyê, Pereska Poseidonê ya li Arkatyayê û Odeya Razanê ya Alkmeneyê ku li Thebayê ye ji aliyê wan ve hatine avakirin. Kralê Boîtioyê ji bo parastina xezineyên xwe avahiyekî bi wan daye çekirin. Lêbelê Agamedes û Trophonios ketine ber bayê pera û ji bo dizîna xezineya kral deriyekî veşartî di avahiyê de çekirine. Piştî ku kral bi diziya wan tehse, bang li Daidalosê Avahisazê navdar dike da ku were û wê qulê anca bibêjin deriyê bi dizî ku çekirine bibîne. Ji bo ku bikaribin wan li ser diziyê bigirin, xefiyekî amade dikin. Di dema diziyê de Trophonios fan dike ku dê were girtin. Radibe Agamedesê zirbavê xwe dikuje û ji wir direve. Li gor mîtosekê din jî dibêjin piştî temamkirina Pereska Apollonê Agamedes û Trophonios ji xwedeyê Apollon destheqê xwe xwestine. Apollon jî ji wan re gotiye ki hema 6 rojan bixwin û vexwin ez ê roja heftan destheqê we bidim ew. Dibêjin roja dawî piştî ku radzên Agamedes û Trophonios nemaşiyar dibin. Apollon wekî destheqê wan mirinaka rehet û şîrîn daye wan.